Niha ji bo hukmê îdamê yê ku li ser çalakvan hima 10 kesên ku hene bi giştî hime jî berê wê yanî ro dîroka îro roja berê û rojê bên jî em behsa wê bikin di çarçoveyeke giştî weke îslamiyet na weke sîstemeke dîktator dixwazim pênase bikim. Di çarçoveyeke olî tenê de naxwazim lê binêrim ji ber ku yê ku niha dibe ev şiddeta tê meşandin, ev bêheqî û bêmafiya ku li hundirê Îranê tê meşandin e, di çarçoveyeke hinekî global de mirov nîqaş bike û globaliya wê jî li gorî Îranê û cografiya wê, sîstema wê ya îslamî ku we qalê kirî, di vê çarçoveyê de wê hînê rasttir be. Ji ber yê ku niha li hundir Îranê dibe û ev sûcên ku li ser Pexşan Ezîzî û hevalên wê hatiye tepsandin û hukmê îdamê li ser hatiye girtin, di çarçoveya mafê jin, mafê mirovan, di qanûnê navdewletî de, li hukmê welatekî de evana tu derê nayên qebûlkirin. Eger di çarçoveya sîstema îslamî de bê qebûlkirin ew jî nayên qebûlkirin. Ji ber di dawê de niha dunya ne dî dunya hezar û em bêjin 400 sal berê yan jî dunya çend hezar sal berê ku îslamiyet nû derketiye na. Dunya bi pêşketinên here heyî re dewlet perestî li pêş, sîstema dîktatorî ku derket pêş, îstibdada ku derketî pêş re bi xwe re rewşa niha aniye hin pêş. Sîstema ku li Îranê tê meşandin, qebûlnekirina wê ev ye li tu derê nayê qebûlkirin ji ber bêsûciyek heye. Yanî tu sûcê ku hatî kirin tune. Çalakvanek siyasî ye û mafnasek bê jî, rojnamevanek bê jî dîrokeke kevn di hundirê Îranê de heye. Ev ya însanên bêsûc têne hukimkirine. Bi vê re xwedîderketina ku gerek e herî kêm di asta her çar aliyên Kurdistanê tenê de na, xwedîderketineke gelekî mezin ji aliyê Kurdan û dostê Kurdan ve herî kêm kesên azadîxwaz û demokratîxwaz de gerek e di vê çarçoveyê de gavek bê avêtin. Pênasekirina wê, pênasekirina hukmekî dîktator yê fikrekî îslamê radîkal ku li ser jin û civakê tê tepsandin û jin tê de tê fetisandin e va çarçoveyê de tê nîqaşkirin. Ev tenê ne di Îranê de ye. Ev ya di hundirê sîstemên dîktator yên weke Îranê bi giştî ye. Li Tirkiyê jî bi vî rengî ye. Ew qasa rojnamevanê ku niha li hundir girtîgeha Tirkiyê de ne siyasetmedarên ku di hundirê girtîgeha Tirkiyê de jin mêr hatine girtin eva girtina sûcdarkirina nîrîneke ye, sûcdarkirina gelekî ye ya mirovekî ye ku bi wê re em dibêjin jin li vê derê herî kêm serdem serdema jin e ku her kes bi şopê ketiye ji bo demokratîkirina civakê, pêşxistina asta jiyanê bi hev re, bi rewşa guhertina civakî re, jiyanî re, siyasî re tê guhertine. Ji bo wê yî ku niha nav bê lêkirin, Yan jî ku mirov pê re bêje qalê bike, Îran bi sîstema ku dimeşîne, bi rewşa ku heye di hundir Îranê de û va hukmê îdamê ku niha tê ferzkirin e, dubare bêjim yê ku nayê qebûlkirin û dengekî gelekî mezin li hember wê yekê gerek e, berê xwe dide armancekê ku nagêkê. Yanî bi vê terzê ku dimeşîne wê negihêje armanca xwe. Ji bo wê ez bêm yê ku pênase bike jî gerek rast pênase bike. Ku mesele mesela dozekê di hundirê Îranê de dozekê derbas dike mesele dike jin bi giştî Îranê giştî de rewşa yanî yê ku Îranê baş nas bike dizane ku rewşa jinên li Îranê ne bi rengî ye. Yanî jin rastî jî li Îranê kesên xwedî zanist in, kesên di asteke pir baş de li ser xwe şixulîne lê di bin dexteke gelekî mezin de ne û ev rewşê dawî ku li hundir Rojhilata Navîn bi taybet Dest cihên ku destê Îranê tê da li Rojhilata Navîn li welatê Ereba jî zexteke hîn mezintir çêkir. Gerek di vê de êdî dewleta Îranê li xwe vebigere. Zexta ku li derve heye herî kêm ez li hundir kêm bikim. Bi va hukmê ku min ferz kirî, bi girtiyên di girtîgeha de, bi bi mafê serlêdana ku hatiye sekinandin evana derbas bike. Yanî ev hukmê ku hatiye herî kêm hatine ferzkirin bênin rakirin. Ji bo ku zexte li ser xwe kêm bike. Eger ku wek jineke rojnamevan ez niha bêjim, şîreteke ez bêjim, Îran pêwîstiya xwe heye ku niha di vê çarçoveya tengbûna jiyan dike de di hundir Rojhilata Navîn de xwe di hundir de rehet bike, demokrasiyê li hundir belav bike. Ji bo wê jî ev hukmê ku heye nayê redkirin û ev sîstema dîktatorî ku tê nayê qebûlkirin û ev sîstema dîktatorî ku tê meşandin jî sûceke li ber bêsûciyê li ser jinan û rojnamegeran û mafnasan û di heman demê de kesên çalakvan de tê kirin. Niha serhildana Jin Jiyan Azadî pir belav bû û bingehê ku derketî yan jî bingehê têgîn jê derketî di heman demê de xwedî derketina li vê têgînê û vê sembola ku niha her kes di dinyayê de bang dike bo yekê. Xwediyê felsefeyekê bû û ew felsefa di mejiyê jinên têkoşer de hatibû bicihkirin. Ez bawer im him Ezîzî him jî Werîşe yanî him Pexşan Ezîzî him jî Werîşe Muradî her du jî ji van jinên ku rastî jî armanc ew e ku ne mijar tenê em in û di çarçoveya kesayetî wek rojnamevanek tenê derbaskirî ye. Mijar îdî doza jinên kurd e, doza jinên rojnamevan e, doza hebûn û nebûna gelekî ye û bi wan re mesajên ji bo vê dibêjim Îran tev de gerek ji vê sîstemê derbikeve. Ji bo wê jî mesajek ji bona Îranê bi giştî dayîne. Demokrasîkirina Îranê pir gerek e û ez bawer im di kesayetê her du rojnamevanan de em her du her du çalakvanên ku em qal dikin de û her du jinên ku niha weke pêşengên Rast e di girtîgehê de ne çend kes in ama bûne pêşengên civakekê bi giştî ye. Em qala çar aliyên Kurdistanê dikin, em qala dengekî ku li cîhanê bi giştî belavbûyî dikin. Evana ji bona Îranê ne rehet e. Ji bo wê zexta ku tê kirine û ferzkirina vê îdamê her çi qasa ku hatibe qebûlkirin û êdî li ser hûrgiliyên wê nîqaş têne kirine û dateyên ku hene dixine nîqaşê ku îleh wê bê ferzkirine, ew mesajek tê dayîn. Li pey we wê tişek nebe, lê di hundir de di girtîgehê de jî mesajek tê dayîne. Em hene we li pey me jî dewam bê kirine. Bi vî rengî jî wê hîne bê dewam kirine. Ji bo wê dubare bêjim, dengekî pir xurt gerek e ku mirov dikaribe mafê xwe berî ge biparêze. Ez niha ku qala mînak her du her du rojnamevana dikim yan her du çalakvanên siyasî dikim yan bi dehan çalakvan û siyasî çalakvanên siyasî yên li aliyên din yê li Îranê dikim yên li Tirkiyê dikim ez qala xwe dikim. Yanî di rastiyê de ez qala xwe wek jin dikim, wek rojnamevan dikim, wek çalakvan dikim, wek dayik dikim, wek civak dikim. Ez ê mafê xwe biparêzim. Evane giştî tê de hatin dîtin. Hime di di her du çalakvanên ku we qal kirî de, hime jî di deh kesên ku di zîndanê de, hime jî girtîgehên din yên ku gelek wek wan di nava sîstemên dîkte yanî di nava sîstemên dîktator de ku heta niha vî rengî dewam dikin. Bi kurtasî bêjim fikrekî û û îradeyeke ku li cem wan hate dîtin, li cem kesekî din zû zû nayê dîtin û herhal însanên ku xwedî vîneke azadiyê be zû nayê şikandin. Ji bo wê deng zêde dide lê îşkence jî zêde dibîne. Niha newbetên ku werin girtin. Li hember wê bertekên ku yan jî êrîşên Îranê çêbibin. Di heman demê de çalakiyên milet ku çêbibin. Serhildan bi dehan caran li hundir Îranê çêbûn û hatin tepisandin, hatin kuştin. Ez bawer dikim di rewşên vî rengî de êdî nayên tepisandin. Îran bi xwe di rewşeke pir awaz yanî pir aloz de ye. Ji bo wê pêwîstî bi vê yekê heye ku Civak bi giştî xwedî li zarokê xwe derbikeve, xwedî li rewşa ku heye bi giştî derbikeve ji bo ku pêşerojê em rewşên bi vî rengî xerabtir jiyan nekin. Yanî em rast niha Rojavayê Kurdistanê ne, li çavê me li Rojhilatê Kurdistanê, em Rojavayê Kurdistanê ne, li çavê Rojhilatê Kurdistanê li me ne. Di heman demê de her sê alî, her du aliyên din ê jî Kurdistanê jî bi vî rengî. Hime bangeke navdewletî heye, saziyên mafên mirovan, saziyên. Hiqûqî yê ku herî kêm dikaribin zexteke ser Îranê bikin ku ji bo ev hikûma rabe weke çawa yên dinê berê zext hatin kirin ya da di hundirê roj di hundirê Îranê de rastî pêwîstî îdî bi bi serhildaneke gelekî mezin heye sîstema Îranê bi vî rengî nayê qebûlkirin nikare kes nikare tê de jiyan bike û rewşa ku heye di Rojhilata Navîn de ji vê re amade ye rastî ji vê re amade ye ku her kes serî hilde û têkoşîna ku di hundir girtîgeha de dibe xwedî derbikeve ku mirov derve û hundir bike yek yanî Derveyê girtîgehan û hundirê girtîgehan bike yek ji ber Kurd êdî di hundir girtîgehe de nayên girtin û dostên Kurda jî nayên girtin û xwediyê fikrên demokrat û azad jî nayên girtin. Ji bo wê yê ku were kirin hevgirtineke gelekî xurt e, gerek e ku di hundir civakê de were kirin. Îranê rastî vê yekê were ye ger ku bi awakî raste rast bi vî rengî dewam bike û rastiya civakê nebîne ku pêwîstiya wê bi guhertinekê nebîne û mafê jin, mafê civakê, mafê dayikekê, mafê herî kêm ciwanekî nik weke ku çawa bixwaze jiyan bike, dengê xwe derbixe, hemî mafê wê jî bikişîne, parçe bike, biguvişe, we Îran rastî jî zexteke gelekî me. Ji bo wê ku ev zexta dewam bike, pêwîstî bi serhildanên gelekî mezin di hundirê Îranê de hene û ez vê ji dil bang dikim ku rojnamegerên Kurd, rojnamevanên Kurd û civaka Kurdî bi giştî xwedî derbikeve li vê dozê li hundirê welat jî û li derveyê welat jî. Çima dibêm derveyê welat? Ji ber ku dengê derveyê welat ne kêmî yê hundirê welat bandor dike. Li Rojavayê Kurdistanê mînakê vî rengî hebûn. Di dema şerê Kobanê de, di dema şerên Efrînê de, êrişên li ser Efrînê de hatî, ev yek berxwedana Kobanê Bi dengê derve xurt bû, bi dengê Bakurê gelê Bakurê Kurdistanê pir destek da. Rast e sîst rewşa vir û Îranê wek hev di nabe, lê hevgirtin bandorekê dike ku bi çi rengî be, hime bi belgekirinên qanûnî û hiqûqî, hime bi dengê ragandin û çapemeniya ku heye, hime jî bi serhildana civakê û xwedîderketina zarokê xwe. Em xwedî. Dozeke bi vî rengî ne ku em tim dibêjin me ciwantî bi dest pê kir û em ê ciwantî jî bi ser bixin. Ez bawer im ciwanên Kurd bi vî rengî ne yanî û em xwedî dozeke ku bi pêşengtiya jin dimeşe û bi pêşengtiya jin jî bi ser bikeve. Ji bo wê eger jin û ciwan be hîne hêztir dibe. Ji bo wê dîsa dubare bêjim jinên ciwan xwedî roleke gelekî mezin in di vê têkoşîna hema azadkirina fîzîkî, hema ya ruhî, hema ya fikrî di hundirê Îranê de û ji bo avakirina pêşerojeke xweştir ji bo civaka Kurd li Rojhilatê Kurdistanê û derxistina bi xwe re, niha em li Rojavayê Kurdistanê qal dikin ku em gelên bi derdora xwe re jî bi xwe re azad bikin yan jî rehet bikin ku dikar bi me re jiyan bikin. Derxistina civaka Îranê bi xwe ji wê zexta ku heye. Dubare bêjim bi jin û ciwanan li ku derê dest pê bibe wê bi jin û ciwanan bi ser bikeve armancê xwe. Tenê rêzkirina xalên ku gerek werin kirin ji wan re lazim e û rastî jî ciwanên Kurd li Îranê pir zekî ne. Min herî kêm bi wan re daye standiye. Min hevaltiya me gelek e û li gel gelek kesan min ev riha dîtiye. Jinên Kurd, ciwanên Kurd li Rojhilatê Kurdistanê pir pir zekî ne. Belkî Kurd bi giştî ew in ama rastî jî Rojhilatê Kurdistanê taybetmendiyeke xwe pir ew heye yanî bi nirx heye ku mejiyê wan pir ecêb dişixule. Dema ku bikin dikin. Yan wê nekin dema ku dikin jî bi ser dixin û ez vê ji bawer im ku wê jinên ciwan jî û ciwan bi giştî li Bakur li Rojhilatê Kurdistanê û li Êranê jî vê yekê bikin.